Navê min Leyla Ehmed e, ez ji bajarê Amûdê me, temenê min 18 salê ye, behreya min wêne ye. Weke keçek û kêfa min ji her mehnê dihat, mehna min jî wêne ye. Hezkirina min di nava wênê de hebû, kêfa min jêr dihat û wêneyê min giş bi tezlîlê ev pêşiya wan in. Di bidayeta ku ewil dest pê kir bi tezlîl bû. Mehek ez çûmê navê me hanê 20 rotenê ez çûm yanî geh dibû etil û spasiya xwe xwişka xwe jî dikim wê jî got alîkariya min jî dikir di risima wilo rismak ewil min risima şixulê henekî ez çûmê min jî pêş xwe xwe kir min got ka raya xwe bid got raya min got gelkî xweşik e got tu jî dest pê bik bi risim min got hela bine bêtir ku derdikevim. Çima min ser kizandî wextê ez çûm ewil şî min çav tenê stend. Ew terîqa çav postenê bû. Ê dûra min got ka ez ê risimekê wilo ji xwe re birisim bê hela ez ê çilo bikim. Ca em him him risimand. Û tezlîlê çima bê tezlîl ewliyayê tezlîl bû. Ez ê gelek bi elwana min got ez çê bielibim ez ê çêkim bi elwana bi fehma bi axê bi qehwê. Risimê min giş saetek tenê bû. Ji bo wilo ca di nav dana Hezir jî bê raştin bi şikilê hezir te'de li min kiriye yana ez ê herim dest pê bikim. Hevala me alîkariya min dikir bes got hema hezir bê raştin em ê dîsa me perwerdê. Di dua qehweyê fîncan destê wê de ye ber wê fîncanê jî gulek destê de ye. A din ev e rengê xwezayê xanî wan e çiyayê mirsimandiyê. Ev jî ciwanek ew jî hiznî ye. Ev ya di wextê fitra korona bû, min keçik risimand, kemame ber wê ye. Ev jî çiya ye, diriya çiya me jinek û lawkekî wê risimandiye. Û ev jî jineke ser ber konê ye, li ezman dinere, tiştê xwe ew ezman bi hevdûr dibêjin. Ev jî hundirê heyvekê di hundirê heyva hanê dareke, bin wê darê keçeke Çûka difirinîne. Ev lawik koneyî gelek ciya derketiye û lawik feqîr e. Digirî qedeh ber çavî wî. Min jî min got ez dixwazim vê wêneyê birisimînim. Û ev jî keçeke gul di ber destê de ye. Berê xwe wilo dayî bi kêlekê û dinere. Ev jî keçeke wilo hiznî ye û li gulê dinere. Ev jî çav e. Diriya van çavana rihê xwe kirî şaq ji xwe re. Şaqek darê çêkiriye û kevok jê difirin. Ev jî zilameke di bin darê rûniştî ye, benda hêvîkê ye, benda hinka ye. Ev jî keçeke xem xemilandî ye bi rengê xwezayê û ev jî di keçeke biçûk e. Ev jî wilo kêlekê ye. Mirsimandî û ev jî wicih bi kêlekê ye bi mîkyaca mirsimandî. Wêneyê xwe giş ser jinê risimandî ye. Jin rengê xwezayî dide, atîfayê bêhtir ji her kesî ye. Ji bo wilo min wêneyê xwe ser jinê risimandî. Wêneyê min ne of tenê ne, ez karim gelek çêkim. Ev bidayeta min e. Him him di rojê bê de ez ê tiştê xweşiktir derxînim û ez ê tiştê jê meztir jî çêkim. Ez ê têkem mereda de ez ê Mareda ji xwe re vekim. Bes yek alîkariyan bike ev alîkariyan min vir de zehmetî ye. Yana ez karim tiştê hîn meztir jî bikim. Destpêkê spasiya we dikim û spasiya Îzaa Orkêş FM dikim û çi hecê ku alîkariyan min kirin spasiya wan jî dikim. Yanî çi hecê ku kêfan ji çi hîwayê têr tê bereqe hundirê xwe dinihêlin, derxînin, birisimînin çi bi. Mirov li wan dinere belkî zehmetî bi bes yana adî ye.